Tevrat de wekî roje alemî ruh yanî alemî ruh li wê derê însan û Rabbil Alemîn ga elestu bi rabbikum yanî qe ez ne Rabbê we me. Çend ruhaniyet û îns û cîn milyoket û bela belê tu Rabbê me yê. Bela qalû bela. Wekî em bên qolû bela. Hoş wê derê têt. Alemî ruh Rabbil Alemîn ga elestu bi rabbikum yanî ma ez ne ev Rabbê we me. Çend ruhaniyet û însan û cino û milyoket û bela yanî belê tu Rabbê me çend secdê belê roja em hatîne ser dinyayê kafirê söz û peymana xwe zivirîn misilman se mon vê söz û peymanê. Ku ga Ebû Bekê Sidîq Rabbuna Allah Rabbê me Allah e encaq. Yanî Sewê söz û peymanê sekinî gele cemaeta guhdar. Ebû Bekir Sidîq gotin îstiqamet çi ye? Ey Ebû Bekir îstiqamet çi ye? Got tu çi şirîka ji Rabbil Alemînî re çêneke îstiqameta rast ew e. Îmam Umer razî bîna Xwedê pirs jê kirin. Got îstiqamet çi ye? Got îstiqamet ew tişte tişta Rabbil Alemînê emir kire hûn bînin cihê.